Leşkerê hikûmeta Sûriya berdewam e li ser pêşveçûnan li rojhilata Helebê û piraniya deverên li jêr desthilata serhildayan bo yekem car li demê çendîn salan dikevte di destê wan de. Rûsya ewa bi dirêjahiya hevrikiya Sûriye piştevaniya hikûmeta Beşar el Esed diket, soz dide di berdewam bit li ser piştgiriya leşkerê Sûriye heta Helebê wekû dibêjit ji têroristan paqij bikin. Sivîl divê ji Mûsilê derkevin da ji terorîstan bên azadkirin. Leşkerê Sûriye bi piştevaniya me bi heman karan radibin. Bo azadkirina Helebê ji terorîstan divê sivîl derkevin. Helbet ev e duberkî ye. Terorîst sivîlan ji Mûsil yan ji Helebê bi kar tînin. Tirkiye ewa hikûmeta Sûriye bi berpirsyar ji kuştina 600,000 Sûriyan dibînit, helwîstê xwe hember rejîma Beşar el Esed neguhartiye, lê dizanit agirbest derfeteka girîng e bo opozisyona ewa ew piştevaniyê lê dikit. Bizim Sayın Cumhurbaşkanı. Divê agirbest li teva Sûriya çêbibît û bi taybet alîkariyên mirovanî bigehine Helebê. Em hevrane digel Rûsya derbarê çareseriya siyasî û em bawer dikin karê me dê aştî û tenahiyê bo Sûriya berhev biket. Karbidestên Neteweyên Yekgirtî banga hemû aliyên xwedan bandor li Sûriye diket, sivîlan biparêzin û rê bidine alîkariyan bigehine Helebê ji berî rojhilata bajarî bibte goreka bi komel. Nûnerê taybet yê Neteweyên Yekgirtî Staffan de Mistura di gotarekê de li berdem civata ewlekariyê da zanîn, zor caran opozisyona Sûriyê rêgirî li derkeftina sivîlan diket. Bi dehan hezaran sivîl hêşta li deverên opozisyonê li jêr gefên kuştinê dan. Raportên bawerdekirî dibêjin hindek grûpên opozisyonê rêgirî li sivîlan dikin ji Helebê derkevin. Pêşveçûnên leşkerê hikûmetê û zêdebûna qurbaniyên sivîlan pisyarekê dîn te pêş erê ev e nîşane bû bi dawî hatina şerê navxwiyê 6 salan li Sûriye. The loss of Eastern Aleppo. Ji destdanê bi têkrayî rojhilatî Helebê helbet nîşaneya bo destpêka bi dûmahêkhatina şerê navxweyî Sûriya. Digel çendîn gerên danûstandinan digel hikûmeta Sûriye bi çavdêriya civata nêvnetewî herdem ew danûstandine bê encam bûn û digel ji destdana Helebê wa pê diçit danûstandin zehmettir bin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.